Ji Qamişloka Evînê dema we xweş bê temaşavanên me. Bi xelekeke nû ji bernameya Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser trafîka jin e li Rojavayê Kurdistanê. Lê beriya ku em dest bi mijara xwe bikin em ê li dosyayê temaşe bikin. Piştî Şoreşa Rojava herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest bi xebatên avakirinê kirin û valahiya ku bi salan li vê herêmê hebû tijî kirin. Ji bo gel xizmet û rihetiyê xebatên pêwîst dan meşandin. Yek ji geşadanên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi pêş xistin û sempatiya navnetewî bi xwe re anîn. Tevlîbûna jinan di hemû sazî û rêxistinên civakî de ye. Ji ber ku yek sazîbûnek ku jin tê de cih negrin û pêşengtiyê nekin tune ye. Tê dîtin ku yekane riya tunekirina zihniyeta serdest ya mêr ew e ku jin di her qadê de aktîf bibe. Yek ji van qadan jî trafîka jin a ku di nav tevgera ewlehiya hundirîn de cih digirin. Jin di qada trafîkê de bi hejmar û hesasiyeta têr xebatên xwe didomînin. Trafîk di hêsankirina jiyana bajêr de roleke mezin dilîze. Ew ji bo veguhastina silamet di navbera bajar û di navbera bajaran de hesasiyeta xwe ya herî mezin nîşan didin. Ew ji nêz ve dişopînin ka ajokar di dema karanîna wesiyetê de rêzikên pêwîst tev digerin an na. Ji bo kesên ku rêgezên rê cidî negirin, cezeyên ku divê di dema derbaskirina leza lezê de divê were spandin. Ji bo kesên ku bê destûr ajotinên wesiyetan bi kar tînin, kesên ku di dema ajotinê de guh nedin ewlehiya xwe û yên ku rêgezên rê cidî nagirin. Hişyarên pêwîst nîşankirina 24 ta 27 erkên xwe bi serfirazî pêk tînin. Dikare bê gotin ku pêkanîna trafîka jin bandoreke erênî li bajaran dike û hesasiyeta wan pêş dixe. Trafîka jinan bandoreke girîng li ser spandina qanûnan pêwîst a bikaranîna wesiyeta di gera bajar an jî di navbera bajaran de dike. Zêdetir tê dîtin ku jinên ku di vê warî de serdestiyeke mezin bi dest xistin, ji erkên xwe hez dikin û ji pêkanîna pêdiviyên xwe dîldîlî nabin. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir an em ê derbasî kolana bibin, nerînên gel derbara mijara xwe de bigirin, bi me re bin. Merhaba. Hele ser çava hele. Çawa ya Sağ be keçikam hele. Em te nas bikin? Ez şikiriya min ji wê dê hera xerbî me. Ser çava ya Sağ be keçikam sağ. Ya dê li Rojavayê Kurdistanê heger trafîk çi tune bo li vê derê wê çi çêbo? Walla wê fewda çêbibe, wê hadis çêbibin. Trafîk senede ye û sîstemkî gelkî baş e û em jê memnûn in û hîmayê dike ji me re, ji zaroka re, şari'ê re, ji siyara re û gelekî qenc e û em jê memnûn in. Tamam spasiya te dikim. Hele ser çavê min ya ehlen û sehlen. Merhaba. Hele serçavê min. Em te nas bikin? Emran ji Qamişlo me. Serçava. Serçav neyşin. Birê Emran ana li Rojavayê Kurdistanê heger trafîk tune bo çi çêbo? Wê fewda gelekî çêbû li aliyê yanî ji hemû ticahê seyara yanî û tanî şexle fêkir got trafîkê me got ne mewcûd bin yanî alem pê bimeşê pê li hev dûkim xwe. Yanî baş di trafîka me heye û nîzam heye û xweş e. Yani elhamdülillah ne ji bo ana kê baya fêkir gelekî fewda baya Qamişlo de. Spasiya te dikim. Çavê min neyş. Merhaba Yade. Ser çava Yade ehla sehla. Çawayê? Baş im, sağ bûm, em baş, hem baş. Sağ be. Em te nas bikin? Emîna Salih hem ji bajarê Qamişlo me. Ser çava Yade. Sağ be. Yade girîngiya trafîkê li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Trafîk. Giringiya trafîkê li cem me li vê dê, Rojava, gelekî baş e. Û ne ji trafîkê bi rastî yanî wê gelek xeterî hebe. Ji hadîsa vê, ji zarokê biçûk vê, ji hemû derî vî yanî gelekî trafîk alîkar e. Û alîk em gelekî jî em spasiya we jî dikin û çiyekê ser vê trafîkê disekine û berî niha ez yek jê hadîse wê mir çêbiba li dewarê me yê Qermotî ne ji trafîkê ba. Trafîk gelekî baş e û em gelek spasiya we dikin. Tamam spasiya te dikin yani. Saet xweş. Temaşevanên me me bi hev re li dosyayê temaşe kir û em derbasî kolanan bûn, me nerînên gel derbara mijara xwe de girt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, em li gel Rêveberiya Trafîkê ne, Sîmav Meo, em ê pê re mijara xwe guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Sax be. Çawa yî? Sax bim, çawa yî? Sax be. Heval Sîmav em dixwazin bêtir kar û xebatên trafîkê nas bikin, bi taybet trafîka jin di nava bajar de û derveyî bajar jî em dixwazin bêtir nas bikin. Ji xwe ji bo trafîkê û hevalê jin tê de cihê xwe di her beşî digirin. Eqsam nîme hene, beş nîme hene di hundirê merakiza de ne, beş nîme hene ji dervî merakiza ne. Beşê me yê hundirê merakiza her mektebek jinek cihê xwe tê digire. Meselen dibûtê me yê îdarî hene, dibûtê me yê meydanî hene, yê derve derdikevin ser hadisa, eqsamê me wekî din hene. Mekteba me yê şehadata heye, meselen yê teslîma şehadayê, yê tescîla wê. Trafîka me yê derve heye, meselen şurtûturuq heye, medaris hene, radar hene, beşekî me yê muwaselata ew jî trafîk cihê xwe tê digirin. Jin li van li hemî van beşa de cihê xwe digire tê de. Yanî bi giştî te dî destpêka şoreşê mesela nedihat qebûlkirin jinek erebokê bisekinînê, ew sîstemê ku ku ajokar li ser sîstema trafîkê bimeşê nedihat qebûlkirin wek jin. Çawa jina trafîka jin hêşt ku civak vê tiştî qebûl bike? Rast e, destpêkê hevalek jin disekinî meselen li ser nuqta xwe şofêrek dihat qebûl nedikir hevalek jin wî muxalefe bike ama ji bê Mesela muxalefak ereba te heye. Wê qebûl nedikir destpêkê. Piştî wê hevalê jin yanî xwe isbat kirin. Xwe isbat kirin û em hene meselen di hundirê merakiza jî de xwe isbat kirin û derve jî xwe isbat kirin yanî em hene û teqebûl çêbû îdin. Îdin milet teqebûl kir û pê kêfxweş jî dibin. Meselen hevalek jin wan disekinîn ji bê muxalefa te ev e meselen seyara te muxalif e, tu muxalif meselen qebûl kirin yanî teqebûlî çêbû. Yanî ana te anî ser ziman wek muxalefe yanî cezakirin em jêr dibêjin ji bo ajokar. Bi taybet wextê hûn ereba disekînin ew cezayê wê çi heye yanî ji xêrî kemberê ajokar tişna ji xêrî wê jî heye? Rast e. Muxalefî trafîkê pir in. Meselen dibê ev erebe cahziya wê hebe ji adwiye, adwiyê wê saxlem bin. Meselen şehada wî siwaqa hebe, bê şehade nabê bê bajo. Emrî wî ne qasir bi temenê yê 18 salî û jor de be. Meselen ev seyare qeydkirî bilceme. Meselen beyanatê wê li ser şebeka me yê daxilî hebe. Û gelek muxalef in yanî muxalefê trafîkê yanî hijmarekî baş heye muxalefê wê ji bo trimbêla. Te anî ser ziman ajokar dibê 18 salî bûn. Yanî çi pêwîst e ji bo nasnamê derxê? Pêwîstiya wê çi ye? Çi icraatê di wê yanî? Dibê destpêkê jora 18 salî be, sinê qanûnî derbas kiribe. Wê sûretê xwe şexsî bîne, zumra xwînê bîne, sûretekî ji hewya xwe digire. Şehada wî hebe û sûretekî ji wê şehadê jî digire. Teban destpêkê yekî 18 salî bê biqedimîn ser şehadê Nabe meselen ew fîa xwe bihedidîn. Divê destpêkê fîa xisûsî derxîne. Fîa xisûsî jî du beşê wê hene, otomatîk heye û adî heye. Destpêkê wê vê bisecilîne. Piştî wê necihî 15 roja ew beyanatî dadikeve ser şebekê me inu ev nacih e. Tê wesla xwe qut dike ser dimeşe. Nayê sekinandin li hacikî trafîkê heya şehada wî ya lêzerî dadikeve. Piştî wê bi du sala dikare fîa xwe bilind bike. Meselen bik emûmî cîm hey teban emûmî jî sê fîê wê hene. Cîm derxîne ew dal yek ew dal di do derxîne. Ew kar wê çaxê fîa xwe bihedîn. Ema du sal orta fîakê û fîakê jî du sal dibê hebe. Seyarê bi wê fîê du sala bajo heya kar fîa xwe mestir bike. Erê bi taybet wek trafîka jin yanî em dixwazin hemû jinên civakê dixwazin cî di nava trafîkê jin de bigirin. Şert û mercên we çi ji bo jin tevlî trafîkê bin? Ji bo tevlîbûnê. Ew jî dibê jora 18 salî re be ama dibin ya 35 salî re be. Di vî di vî emrî de kari tevlî trafîkê bibe. Hazir be ji her telîmatê trafîkê didin meselen çi meselen çi daxwazê vê muessesê hebe îro meselen vî karî bikin ew hazir bijêre. Siheta wê rewşayê baş be meselen nexweşiyê wê mu'dî tune bin. Ew jî tê de dibê xwende be. Meselen şahadê edadî û jortir pêr hebe. Ji ber ku karî trafîkê îtîmad dike ser xwendin. Meselen tensîqa te bi mehkemê û niyabê re heye, tensîqa te bi muessesê wekî din re heye. Ew muxalefeyê wê giş xwendin e. Meselen şofêrekî tu bisekinîne dibê tu nas bikî çi ewraqê pê re ye. Fe dibê meselen ew jî xwendevan be, jora şahada edadî pêr hebe. Ana te anî ser ziman ji hemû pêkhateyê jî jin cihê xwe di nava trafîkê digire. Helbet ji her pêkhate tê de hebê zehmetî destpêkê wek şandî ji alî civakê di wê hebê. Ew zehmetî ku jinê kişandî tevlî trafîkê bûyî ji alî civakê de çi bûn? Rast e meselen li vê de zêdeyê mukewinekî heye. Her mukewinekî jî tebîak wî hebû. Meselen hinek mukewin hebûn te qebûl nedikirin. Û hinek mukewin hebû meselen teqebûl kirin. Ema yanî sal bi sal guhertin çêbû. Ino meselen îdin dîtin jin xwe isbat kir û bû tiştekî rotînî adî no hevalek jin li ser nuqteyê bi seyarakê bisekinîn muxalefê lêxe milet teqebûl kir yanî. Ana berî em werin cem te me hinek nerînên gel digirtin. Digot yanî bi xwe li ser kesayeta xwe digot. Digot heger trafîk ne li vir ba yanî wê erebe li min xistiba trafîk ez Derbasî alî din kirim. Yanî girîngiya trafîkê di hundir bajar de û ji derveyî bajar çi ye? Rast e. Trafîk meselen gelkî muhim e û cuda ye di bajar de. Ji ber ku meselen destpêkê fewdewiyê xelas dike. Meselen trafîk nahêl fewdewiyê çêbibe. Hinek muxalefê me hene, meselen ew muxalefat muxalefatana tune bana û trafîk tune bana mişkile bû ji bajar re. Meselen Qiyada Rana El Ceme heye. Yê bi sur'et hundirê bajar de bajo meselen ev hem mişkile ye. Yanî sebeba yekemîn ji hewadisa re ye. Meselen muxalefak me din heye qiyada fî halet sukur. Meselen dibêjin û meselen yekî serxweş bi seyarê bajo ew jî mişkile ye. Yê tehte sinnil qanûnî qasir bi. Ew qasir jî seyarê baş û mişkile yî. Yanî ev giş sedemê hewadisa çê dike. Mişkile û hewadis çê bibin jî dikare bê bajar bû fewda. Trafîk li ber van li ber van gişî disekine. Ji bo çi? Ji bo ku hewadis çê nebin. Meselen hedefa me yê yekemîn em nehêlin qeza çê bibin. Hedefa trafîkê yekemîn de ino ne qeza çênebe. Ji xwe qanûnê me jî giş ji bo vî ji bo vî beşîn. Ha meselen ev qeyse binûd me daxistine em li ber disekinin trafîk meselen li kolana disekine karê xwe dike li ber siretê disekine li ber van muxalefa disekine meselen yekî bi şev bê edûye bajo ew jî mişkileyî meselen ew jî dibik hadis çêbibe dibik mirin çêbibe dibik birîndarî çêbibe. Ji ber wilo de yanî trafîk di hundirê bajar de ev karê wê meselen û yanî keza muxalefe hene ji bo wilo. Dervî bajar jî şurtuturiq me çêkir. Ew şurtuturiq jî hewacizên xwe davêjin dervî bajar ser riyê Infora, ser riyê Duwelî, di riyê Hîzama re. Yanî polîsa riyan. Polîsê rê. Ew polîsê rê jî karê xwe dervî bajar dike. Yanî meselen merakiz û muxtesid hundirê bajar de ema polîsê rê dervî bajar e. Radarê me jî hene meselen dewriyatê me yê radara Ew jî beşekî trafîkê ye. Ew jî davêj meselen dervî bajar hacizê xwe datîne, kemîra wan heye çi hebê siretê zêde bike. Ew kemîre suretê digire dixalifîn. Teban di hundirê bajar jî de heye. Siret cuda dibe. Meselen di hundirê bajar de sireta yê cuda ye, dervî bajar sireta yê cuda ye. Meselen di hundirê bajar de wek seyarê biçûk em bêjin Sir'etayê 50, zêdeyê 50 derdikeve, ew radar suretî digire dixalife, muracea merakizê me dike muxalefa xwe dide. Tikrara muxalefê îdin icraê hecizê çêdibe. Dervî bajar ji bo seyarê biçûk ser yê duwelî sed e, di bir yê enfora dibi 110. Ev jî zêdeyê wê ew jî dixalife. Ji xwe meselen wek bolmanata ev em çi hebê jê re dibên mutewesit, sir'etayê di hundirê bajar heftê ye ser yê enfora 80 80 û 80 ser yê duwelî 90 ser yê enfora. Meselen seyarê herî mezin ew jî 70 ser yê duwelî 80 ser yê enfora zêdetirî wê ew jî dixalife. Ev sebebek muhim e nû nehêlin hadis çêbibe. Meselen sir'eta zêde ew jî sebebek esasî ji bo hadisa. Erê te anî ser ziman gelekî te ceza derbas kir yanî heger carek ajokar sîstema trafîkê pêk nîne yanî cezayê wê çi? Ew jî dixalife, seyare 24 saeta dibe îhtîcaz. Dibe îhtîcaz li geracê me heczê piştî 24 saeta tê seyara xwe derdixit wek inzarekî jir nû te gelek cara te sir'et derbas kir, xe nû bes sir'etê derbas kir. Yanî cezayê wê meddî yan? Maddî û îhtîcaz jî. Yanî em dixwazin zanibin heger wextê ku ceza çêbibe wek ev grûpê gudarin te dî carna erebe wek hadis ceza li ser rê çêdibin. Rin jin jî rolek tê de heye yanî di nava vê grûpê de? Rast. Di her beşî de jin cihê xwe digire. Di beşê mektebî, di hundirê merakiza jî de me sermekatibê me hene, furu'ê me hene, cihê xwe tê digire û di derve jî di heme dewriyata meselen di meydanî de, meydan û nuqatî ev beş beşekî jin cihê xwe tê digire. Di radar de meselen şirtu turuq ew jî hevalê jinan e meselen vê fetrê de ew jî tevlî kin. Di hundirê merakizê xwe di mektebê xwe de ew jî jin hene. Medarisê me yê siwaqa beşekî me li hundirê muwaselata jî heye. Ew beş jî jin cihê xwe tê digire. Meselen seyare destpêka bê bisecilîne qeyd bike yan jî tecdîda qeydkirinê bike. Ew seyare derbasî hundirê muwaselata dibe. Destpêkê hevalê trafîkê Tên cem seyarê fehs kamil jêr çê dikin. Meselen adûyê wê şegal be, hewa derbê hadisa tê tune be. Selîm bi sed sedî de derbasî hundir dike. Piştî derbasî hundir dike dîsan tê mekteba me yê trafîkê heye. Li wê de fîş heye. Meselen destpêkê fîşa xwe dixe la bê muxalefê mirorî ser hene, debit şekwa li ser heye meselen ti şeka wî ser vê seyarê hene. Ev seyare hadis çêkirî û reviyayî mumkin, mumkin debta diziyê hebe ser ev seyare hatib dizîn. Ew jî fîşek me ye. Li wê deka anê jî seyare li fîşa xwe dixe. Selîm derdikeve bera ezimê dênê nih dikare bisecilîne. Di wî beşî de jî jin cihê xwe digire. Erê te anî ser ziman na gelek ofîs li cem we hene mekteb. Jin jî cihê xwe di her ofîskê de digire. Yanî ev ofîs çi ne dikare ji me re bîne ser ziman? Rast e. Meselen dibû du beşê me hene. Dibûtê meydanî ev yek hadis çêdibe derdikevin ser û dibûtê me îdarî. Piştî meselen derdikevin ser hadisa xwe ew sûretê wan digirin, cemeyînin, tînin, erşîv dikin di vî di vê mektebê de. Emr islah heye li cem me. Emr islah çiloyî meselen ev seyare hadis çêkir ya ema meselen hadis ferdî be, hadis meselen heye du teref, heye sê teref tê wê mektebê Emr islaha xwe derdixe. Yanî trafîk iznê didêne ku tu her biselihîne. Ew jî jin cihê xwe tê digirin. Beşê me yê şehadata hene. Meselen yekî bê şehad ji bo şehadê bisecilîne ya ema şehada xwe derxistî xelas kirî hatî îstîlam bike. Ew jî jin cihê xwe tê digirin. Mekatibê me yê zatî hene. Meselen wek erşîf, wek maliyê, wek şebekat ew jî jin cihê xwe tê digirin. Erê wek jin destpêkê û heya ana jî em dibînin gelek grûp wek di perwerdar derbas dibin, dixericin. Ev nih jî beşik ji bo dibata ji derketiye ez dibim qey di perwerdê de jin jî cihê xwe tê digirin. Dixwazim bêtir nas bikin ku perwerdê hûn didin li ser çi ne? Perwerdê me îxtîsas hene yê trafîkê. Ew perwerde ser trafîkê piranî tê şerhandin. Ew her endamek bê tevlî bibe dibê derbasî vê perwerdê bibe ji bo kar û xebatê trafîkê ji hev derxîn yanî. Ama ji bo perwerda dibata ew ser mistewa meselen asayîşê ye. Em jî yanî em dirin wê perwerdê meselen wek trafîk em jî cihê xwe tê digirin yanî. Di hundir navendê de ji hûn perwerda didin ya na? Na, di hundirê navendê de perwerdê me nîn. Perwerdê me meselen ser mistewa Cezîrê tê xwestin ji me, ji merakiza tê eyarkirin. Ama di hundirê di hundirê merakiza de perwerde nîn. Rastî em berî cejna her tim dibînin ku trafîk dikevin tevgerê. Trafîk û hêza ewlekariya hundirîn. Seyare û erebe ev mêtor ê di dûlabî gelek caran tên sekinandin. Dixwazin zanin sedemê wê çi ye? Rast e, ev merselenî emnî nîye yanî em karin ji bo ewlekariyê ye. Meselen berî eyada tim sê roja, çar roja tê qedexekirin. Motor bi şekil am tê qedexekirin. Wek seyare bê li cem te bisekin bîkûn fîşê wê li cem te hene. Ev seyare meselen wek wan berî wan ku nû tê qeydkirin fîşayê çêdibe li cem te. Yanî ser mûcibê vê nimrê ev seyare her ku tu li fîşê xîn tu nas dikî seyare bi navê kê ye, li ku yî kê secilandî. Ji bo motora tê qedexekirin destpêkê ji bo merselê emnî ne. Ji bo fewdawiyetê di em karibin kontrol bikin ne tenê motor, şahnê mezin jî em qedexe dikin derbasî bajar bibin û yê mutewessit jî em qedexe dikin. Yên tenê seyarê piçûk dikare hereket bike di ew sê rojê berî îhtîfaliya de. Ji ber vê yekê em motora qedexe dikin. Merselê em nîne. Hemû tax yan bes taxê gelekî bi kar tê? Tê telîmat tên ser mistewa Şemal Sûriya dadikeve. Ino ev telîmat tên heme bajar, heme kanton pêk tînin. Ji bo perwerdê nasnameyê ajokar yanî wek em dibînin hejmarê jin di wir de pir in ew perwerdê ajokaran didin. Dixwazin bêtir wê nas bikin. Ji bo medreseyê siwaqa hevalê jin cihê xwe ew jî mekatibê wan hene, firueyê wan qismê wan hene. Jin cihê xwe tê digirin. Ya meselen tedrîba siwaqa jî Jin cihê xwe jî tê digire, di wê de jî digire. Yanî em dikarin bêjin di medarsê Swaqa jî di hemû beşa de jî hevalê jin cihê xwe tê digirin. Erê rast e. Te gelek tişt anî ser ziman. Em dixwazin bi taybet yanî ji bo ina rola jin di trafîkê ana Cizîrê û Furuatê di wê jî li her bajarî hene. Yanî hûn çi zehmetî wek trafîk ji aliyê gel de dikişînin? Zehmetiya em dikişînin hevalê jin jî û hevalê xort yanî trafîk bi şekil am muxalifenî em muxalifê mirorî û milet bêtir nîzamî baya. Meselen heya aniha muxalefe hene di beled de. Meselen gelek muxalefe jî tikrar jî dibin. Meselen hîn muxalefa qasir tikrar dibe. Ew trafîk digirin taban di binû de di bendê muxalefê de îhtîcaz heye jî û muxalefa madî jî heye û meselen welî emrî wî meselen bavî tê jî teahudê datînin û layên be seyarê bajo heya meselen temenê xwe derbas kir 18 salî qanûnî derbas kir. Ê meselen muxalefe tikrar dibe. Wek wekî din yanî hîn meselen bi şev em digerin em dibînin seyare hen bê adûye digerin. Û gelek muxalif e. Meselen hîn jî xelk neelimîn piştî derkevin meselen ji hundirî bajar ser ya duwel ya enforê hîzama xwe bigirin. Ê ev muxalefana tikrar dibin. Ê ev e hanê meselen tiştekî yanî trafîk pêr pêr mecûl dibe. Ê meselen taqeta me bêtir dibin. Ji bo wilo hebkekî zehmetiyê me hene ji aliyê min. Zehmetî ji aliyê wê de dikişînin. Tevlîbûna wan nih çi perwerde didin wext bi 18 salî tevlî trafîkê bê? Rast meselen wek ew yek 18 sal xelas kiribû jineke bê tevlî bibe. Destpêkê tê meselen pê rûdinên karê me ev e, qanûnê me ev e. Meselen ev tişt me re mesmûh e, ev tişt me re ne mesmûh e. Şurûtê me ev in. Piştî erê dikin tîsaba xwe dadigire. Teban heya ja muwafeqayê tê dibaşirîne karê xwe. Yanî perwerde li ser sîstema trafîkê. Rast e. Piştî wê derbasî perwerda trafîkê ya îxtîsas dibe. Yanî ew ji di wê deka de trafîkê bêtir nas dike. Çi karê trafîkê yê, trafîkê meselen di meselen divê ezmê di çilo ezma xwe veke, li ku disekinin trafîk, sekna wan çilo ye, îşaretê mirorî hene yê me yê desta meselen çilo tê tê nas bike. Di wê de de 45 roja derbasî îxtîsas dibe. Heval Sîmav te di nav gotinê xwe de anî ser ziman ku beşek nuh hatiye avakirin polîsa rê. Em dixwazin zanibin heger trafîka jin jî cih tê digire ya na. Rast e. Ew be jî hevalê jin cihê xwe tê dibigirin. Mesela min wê bi biryar in û hevalê jin tevlî vî beşî jî bin, polîsê rê yê dervî bajar meselen hewacizê xwe datînin, wê jin tevlî wê jî bibin. Yanî wê jin jî rolekê di wir de jî bilîzin. Win li dawî wek trafîk bangaziya we ji bo gel, ji bo civakê çi ne? Mesela milet me re alîkar be. Mesela yekî îro têkev seyara xwe de derkeve ji adûyê xwe biekide ino dewî saxlem bin, dûlabî yedek heb meselen, îtfaîya wî pê re be, şehada wî siwaqa heb temenî jora 18 salî re be, seyara wî qeydkirin qeydkirî be, sir'eta muhedded derbas neke meselen. Ev sir'eta muhedded heyî ez ê vê dimnî vê sir'etê de meşim ez ê jortir nameşim. Ji van muxalefe yanî ew bi xwe wek ajokar ji xwe dest pê bike. Him wê alîkar bibe bi hevalî trafîkê re jî û wê meselen mecmû'ê muxalefa kêm bibe. Spasiya te dikin Rêveberiya Giştî ya Trafîkê Sîmav Meûb me re bû. Gelekî spas te ji demê xwe da me. Temaşevanên me bi vê awayê em giyan dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke dî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.